Merhaba vana, ez Meryem. Ez jî Mîrza. Em ê îro çîroka Şengê û Pengê guhdarî bikin. Ka em dest pê bikin. Şengê û Pengê. Dibêjin hebû tunebû. Bizinek û du karikên wê hebûn. Navê karikekî Şengê û navê yekî jî Pengê bû. Bizinê ji her du karikên xwe jî pir hez dikir. Dema ew diçû çêrî baş şîret li wan dikir. Ji wan re digot, Baş guh bidin min. Li wan der û doran gureke pir fenek û zalim heye. Dibê haya we baş ji we hebe. Dibê hûn bêyî min derî ji tu kesê din re venekin. Gur yekî şîrt e, ew dikare dengê min texlît bike. Lê lê bira di bîra we de be, dengê wî jî min qalindtir e û nigên wî jî wek yên min ne spî ne. Dema ez têm ez ê di bin derî re tim nigê xwe nîşanê we bidim. Piştî ku we dengê min bihîst û nigên min nas kir, hûn ê derî vekin. Bizinê her roj ev şîret li karikên xwe dikir dikir û dûre jî dûre jî diçû çêrê û her da û û her danê êvarê dema ji çêrê vedigeriya jî li ber deriyê kozî dikaliya. Bi hezkirineke mezin bang karikên xwe dikir û ji wan re digot. Şenga min, penga min, diya ve çûye zozanan, xwariye pelên kizwanan, şîr ketiye guhanan, zû derê vekin, verin danan. Û Şengî û Pengî ji piştî ku ev dengê diya xwe dibihîstin, derî lê vedikirin û bi kêfxweşiyeke mezin didan lotikan û diçûn diketin bin diya xwe heta ku zikê wê têr bikarana ev dimêtin. Rojekê bizin dîsa wek her tim çûbû çêrê û Şengî û Pengî jî tenê di kozika xwe de bûn. Gur fêm kir ku karik bi tenê ne û got. Welle fersend e fersend e. Dibê ez îro wan herduyan jî bixwim û zikê xwe têr bikim. Wiha got û dûrê jî çû hêdika li deriyê wan xist û wek diya wan got. Şenga min, penga min, diya we çûye zozanan, xwariye pelên kizwanan, şîr ketiye guhanan, zû derê bikim, verin danan. Şengê û Bengê dengê gurî qalit nas kirin, gotin. Na, tu ne diya me yî, tu derewan dikî, tu gur î. Bîstek derbas bû, gur dîsa li derê xist, îcar tam wek diya wan got. Şenga min, tenga min, diya we çûye zozanan, xwariye pelên kizwanan, şir ketiye guhanan, zû derê bikin, werin danan. Vê carê Şengî û Pengî nikarîbûn dengê gur ji diya xwe bigerandana lê dîsa jî derî lê venekirin gotin, Ka di bin derî re nigê xwe nîşanî me bide, em nigê diya xwe nas dikin. Gur nigê xwe nîşanî wan da. Karikan nigê gur nas kirin û derî jê re venekirin gotin, Ev ne nigê diya me ye, nigê diya me spî ye, loma jî em derî li te venekin. Piştî ku gotinê Şengî û Pengî gur fêm kir ku karik derî lê venakin. Aşek li wan nêzikan hebû. Ji bo ku ew ji nigên xwe wek yên bizinê spî bike, rabû çû ba qerêj, hinek erd jê re girt û di nigên xwe de da û dîsa çû li derî koza wan xist got. Şenga min, tenga min, riya ve çûye zozanan, Xwarê pelên kizwanan, şîr ketiyê guhanan, zû derê bikin, werin danan. Karikan wek cara din, cara din dîsa xwestin nigê wê bibînin. Gur nigê xwe yê ard têda bû, di bin derî re nîşanê wan da. Nigê wê bi rastî jî îcar wek yê diya wan spî bû. Loma jî karikên karikan Zabûn derî lê vekirin, bi vekirina derî re gur xwe çindî ser şengî û pengî kir. Her du jî xwarin û dû re jî dora devê xwe alast lê xist û çû. Danê êvarê dema bizin çêrê vegeriya, bala xwe dayî ku derî kozî vekiriye û ne şengî û ne jî pengî heye. Di cî de fêm kir ku ev yek karê gur e. Rabû çû ba Hesenkar û serpêhatiya xwe ji serê heta dawî jê re got û dû re jî ji bo ku ew here her du karikên xwe xelas bike, ji Hesenkar xwest ku ew qiloçên. Wê wek du şûran jê re tûj bike. Hesinkar her du quloçên bizinê wek du şûran jê re tûj kirin. Bizin ket rê û çû. Pir geriya, hindik geriya. Dawiya dawî bala xwe dayê ku waye gûr zikê wê li ber dev e û di bin siya darekî de pixepixa wê ye raketiye. Bizin hêdika çû nêzî gûr bû û bi wan quloçên xwe yên wek şûran tûj Zikê gûr nav şeqê heta ber singê qelişand. Çar zikê gûr qelişî neqelişî. Şengû peng gotin me û ji zikê gûr baz dan derve. Diya wan jî dîsa wek her tim bi dengê xwe yê xweşik got. Singa min, penga min, diya we çûye zozanan, xwariye perên kizwanan, şirketiye guhanan, zû derî bikin, werin danan. Çîroka me çû diyaran, rehme, rehme li dê û bavê guhdaran. Heta vîdeoyekî din em ê.